Leyletus Suqût yanî Şeva Ketinê rêzefilmeke ji 30 xelekan pêk tê. Drameyeke erebî kurdî ye. Behsa DAIŞ'ê û jenosîda Êzdiyan dike. Ew film niha li Hewlêrê tê kişandin û ev nêzîkî du meh in amadekarî jê re tê kirin. Mezintirîn lîstikvanên dramaya Sûrî tê de cih girtine weke Basim Yaxûr. Bêhtirî 5 milyon dolarên Amerîkî butçeya wê filmê ye. Lê derhêneriya dramaya Leyletul Suqût Nacî Tamê dike. Tiştê herî xweş çi ye? Dîzayna cil û bergan jî Hikmet Dawid çêkiriye. Hikmet Dawid kî ye? Kurdekî ji Qamişlo ye û Helebçe Se'dûn peyamnêra me ev raport amade kiriye. Mark. And action. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Dîmenên amadekirina yek ji mezintirîn zincîre dramayeke erebî ye li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li ser êş û azarên Êzîdiyan. Zincîre dramaya Leylet-i Siqût anku Şeva Ketinê, dramayeke sih xelekî ye behsa qonaxa hatina daiş ji sala 2014 ta ragihandina ketina daiş li sala 2017 dike. Ku yekem dramaya erebî ye bi vî rengî behsa dosyeyeke kurdî dike û ji aliyê Kompaniya Bîla Hudûd ya Iraqî ve tê berhemînan. انتهاء تحرير موصل لم يسلط الضوء. Piştî rizgarkirina Mûsil ragihandina erebî û navdewletî û iraqî jî bi vî rengî pêdivî behsa rola Serok Mesûd Barzanî di rizgarkirina Şingal û keçên Êzdî de nekirin, lewma me ew bi drama durist kir. Yekem dramaya erebî ye behsa dosyeya kurdî û pêşmergeyan dike. Ew drama nameyek e ji bo cîhanê da bizanin ku miletê Îraq û Kurdistanê şûna hemû cîhanê şerê DAIŞ'ê kir. حارب داعش بدلا عن العالم كله. Stafê ku vê zincîre dramayê amade dike Iraqî, Misrî, Sûrî, Urdunî, Tûnisî û Kurd in. Sînaryo ji aliyê nivîserê Misrî Mecdî Sabir ve hatiye nivîstin û ji aliyê derhênerê Sûrî Nacî Tamê ve tê derhênankirin. Stafê wênegirtinê jî ji Tûnisê hatiye. Min li gelek welatên cîhanê wênegirî kiriye, lê divê di vî welatî de gelek berhem werin kirin. Ji ber ku dîkor û sûrişteke gelek can heye. Dema xelk vê dramayê bînin, wê bêjin gelo ev li çi welatî hatiye amadekirin. Me amûrên deng ji Sûriyê anîne, ji ber ku em pêşketîtirîn amûrên deng wekû mayk û mîkseran bi kar tînin û em dixwazin bazarekî li Hewlêrê bi xwe vekin. Û li bajarê Şariya bi destê Êzîdiyan bi çêkirine. Dîzaynerê cilûbergên vê zincîre dramayê xelkê bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye. Dirîtin jî li komelgeha Şariya li parêzgeha Duhokê hatiye kirin ku li ser destê Êzîdiyan bi xwe hatiye dirîtin. Ji min hat xwestin bêhtir yanî ino ez va cilûberga bi destê Êzîdiya çêkim yanî bi destê we xelkê ku ferman bûne yanî. Bi destê we xelkê gi zilm û tehde dîtin wilo caribû ez çûm bajarê Şariya heta ez bi wana re rûniştim va xelka rû min hişt bi destê xwe ji min re bidirûn. Wênegirtin ji meha Temûza îsal ve dest pê kiriye û biryar e dawiya meha dehan bi dawî were. Wênegirtin li bajarên Mûsil û Hewlêrê tên kirin. Wênekirina şerê di navbera artêşa Iraq û DAIŞ'ê de li Mûsilê û derdora wê ye û şerê Pêşmerge û daiş li derdora Hewlêrê tê dirustkirin û têçoyê wê gehiştiye zêdeyî 5 milyon dolaran. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr. دولة الإسلام باقية وتتمدد باقية.